barışı uzaklaştırır. Li Parlamentoya Tirkiye hevserokên HDP Mithat Sancar û Pervîn Buldan li ser meseleya çareserkirina pirsgirêka Kurd daxuyaniyek belav kirin û bo safîkirina vê meseleyê bangawazî li hemû aliyên siyasî û civakî kirin. Hevserokan di daxuyaniyê de barkişandin ser yekîtiya gel û giringiya muxalefeta civak û siyasetê yad vê derbarê de. Siyasal ve toplumsal muhalefete sorunun çözümü konusunda Dewarê çareserkirina pirsgirêka Kurd te barên gelekî mezin dikevin ser melê opozisyona siyasî û civakî. Ji ber ku ev pirsgirêk gelekî ciddî û giring e, em nikarin wê yekê tenê bêhêviya desthilatê ve bihêlin û xwe teslîmê wîcdana wan bikin. Em derbarê çareserkirina wê pirsgirêkê de daxuyaniyên partiyên muxalîfîn li parlamentoyê û yên dervê parlamentoyê gelek giring dibînin. Bêguman derbarê çareserkirina wê meseleyê de axaftin û destnîşankirina helwestekî gelekî biqîmet. Hevserokan diyar kirin, li gel ku îro li Tirkiye derbarê aştiyê de axaftin jî hatiye qedexekirin, lê çareseriya demokratîk û aştî ji hemû deman zêdetir niha xwe li vî welatî ferz kiriye. Her wiha hevserokan dan zanîn, berdewama vê pirsgirêkê duwarê aborî û siyasî de jî karîgeriyên nerênî li Tirkiye dike. Ji loma divê ev mesele tekkez li parlamentoya Tirkiye were çareserkirin. Kürt halkının demokratik kazanımları olmak üzere. Ev pirsgirêk bi esasî pirsgirêka me bixwe ye û divê li vî welatî û li ser vê axê dîsa çareserî jê re vere peydakirin. Ji ber vê em dibêjin divê ev mesele ne li paytextên welatên din li paytexta vî welatî an ku li Enqerê bê çareserkirin. Ji loma îro em ji parlamentoya Tirkiye bo hemû aliyên ku dixwazin vê mijarê çareser bikin dibêjin li ser vê meselê em hemû xwedî berpirsyarî ne. Tu kesî nikare ji vê berpirsyariyê bireve. îro kêr gihiştiye hestî, çareseriya demokratîk û aştî bi hemû hêz û pêwîstiya xwe li me ferz dike. Pevçûnan anî dê di qada navdewletî de jî bihêztir rûne ser maseyan û di her warî de jî dê bibe yek ji welatên sereke ên li rojhilata navîn. Her wiha hevserokan gotin, di siyasetê de şûna pevçûn û polîtîkayên cudaxwaz divê bi diyalog, aştî û danûstandinên demokratîk gav bêne avêtin, da ku bi hev re komareke demokratîk bê ava kirin.